Mijarê temaşevanî ca mêvanekê me hêja ye. Birêz Ebdulrehîm Semawî nivîskar, lêkoler, çavdêrî siyasî li Îzmîrê gel me ye. Birêz Semawî dema te baş be. Êdî biryar e ku sibê komîsyon bê avakirin. Helbete tu zanî jî berdewam daxwaza komîsyonekê tê kirin ku bi rê û rêbazên yasayê û di parlemanî de ev pirs bête çareserkirin. Gelo bi ya te girîngtirîn xalên di nava vê komîsyonê de wê çi bin ku xalên bingehîn bin ev pêvaje berev pêş ve biçe? Berî hemû tiştî piştî danîna çekdarî û ku danîna çekdarî xilas bê wê li ser çi hiqûqê însanê ku çekê xwe danîne vegerin welat wê qanûnê wê derxînin, haziriya wê bikin berî hemû tiştî. Bes komîsyon tu yetkiya wê ku qanûna ew bi xwe derxê zaten tune. Qerarê ku komîsyon bistînê ew qerar ji bo parlamento heme nesîhet in yanî pêşkerî ne ne qerarê ew nadin. Bes fikra komîsyonê jî wê ji parlamento re pir muhîm bê yanî ew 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 nerîn jî wê ji parlamento re pir nerîn nerîna wan wê pir muhîm bê. Gav avêtinê çi wê bê avêtin em wê bêjin. Berî hemû tiştî ji bo hepsiyê ku niha di zîndana de ne, bi hezara însan di zîndana de ne, li ser wan wê qanûn derkevin û ê ku çeka deynin wê ji bo vegera wan qanûna derxînin û ji xeyrî wê nêzîka bi dehhezara însan li Ewropa li dîaspora ji ber meseleyê siyasî û û örgütê pirsgirêk di nav wan de ne ew jî ji bo vegera wan ku ew jî bên welat ê ku 20 sal ê ku 30 sal li Ewropa ne wê ji wan re jî qanûn derkevin. Piştî ev qanûn derketin pê bê û xelaskirina çekdarî Îca li ser mesela Kurd û Kurdistanî wê hikûmet gavavêtina bavêjê. Em komîsyon wê van lêkolîna jî bike, van haziriya jî wê bike. Piştî wê dîsa di parlamento de li ser mesela Kurd û Kurdistanê wê çi gav bê avêtin wê wana bînê ziman. Belê Cemîl Bayik, Hevserokê KCK'ê dibêje em tu gavekê naavêjîn heta ku hikûmeta Tirkiyê jî gavan naavêje. Ez bawerim te guhdarîkirin û çamayê yekem bû. Ew behseyandê jî dike pêwîst e şert û mercên Ocalan bêguman bêne li ber çav girtin, bi azadî karê xwe bike û bikarbin serdanayî bikin. Serinca te li ser axiftinên Bayik. Niha ez berê jî ev gotinê wilo Cemîl Bayik, Besê Hozat digotin, bes îro îrade niha distê Abdullah Ocalan de ye. Ji ber ku îrade distê Ocalan de ye û dewlet jî her îmkanî didiyê ji bo danûstendinê, ji bo hevdîtinê her îmkanî ji Ocalan re ava dike. Ji ber wê yekê ve ev gotina Cemîl Bayik sadece mesajek ji bo dewletê Ewropayê, ji bo Îsraîlê, ji bo vir de ye, ji bo wir de ye. Yani ne mesajek ku pir pirsgirêkek mezin e. Yani ez wêna nabînim. Yani ew wê derbas be yani. Wê gav niha danîna çekdarî dewam dike. Nêzîka 800 însanî çekê xwe daniye heta niha. Yani ne tiştekî hindik e. Kewata li gora we hatiye dîtin sîh sî û tişteka çek danîne. Ev 700 hezar ev 700 kese gelo li kî ve çek danîne? Yani ew di distê di neqebêna hikûmeta herêmî û Bexda û îstixbarata Tirkî de di bin kontrola wan de di koordînasyona wan de ew danîna çekdarî dewam dike. Hinek jê li aliyê Metînan danîne, hinek jê li ji aliyê Silêmaniyê danîne, hinek yani çend noqteyê ku bê guhertin danîne yani nêzîka 820 kes 830 kes çek danîne. Kewata wên çekên xwe danî di çarçovê vê pêvajoyê de çekên xwe danîne an hene carna xwe radest dikin? Na na di çerçeva vê pêvajoyê de çek danîn diqedin yanî wê çerçevê de ne yani. Kewata çarenivîsê van dişçilê birêz Abdurrahîm ew ê çekên xwe danin careke din dizivirine çiyê? Yani biyate wê tiştek bête kirin li Tirkiye bo nimûne behsê rewşa Îrlanda dikin. Çawa dike şêwazê çareseriya pirsgirêka sedsala ya Îrlanda ku bi Tirkiye Bakurê Kurdistanê jî tiştekî wisa heye? Mesela mesela örgüta PKK û Kurd û Tirka û mesela li dinyayê tu mesele wek vê mesele nînin yanî naşibin hev. Tu şirîkatiya wan tune. Îrlanda statuya wan ayrî ye, Kurd û Kurdistan statuya wan û bihevrebûna wan û Tirka û ev hezar salî ayrî ye, ne wek hev in. Yanî evana meriv nikare wan wek hev bimeşînê. Bes yanî êgo çekê xwe datînin dîsa venagerin çiyê. Yanî wilo tê xuyakirin ema venagerin çiyê. Yanî hinek ji wan Ez gotinek pir muhîm ji we re bêjim. Hinek ji wan tên Îmralî cem Ocalan jî hevdîtinê dibînin û dîsa vedigerin. Yanî dewlet ji samimiyeta wan re heta dibe bes rê vedike yanî a rast. Yanî gotûbêjên rastexwe yên Ocalan di gel Qendîlê hene gelo li Îmraliyê? Diçin û tên, dirin û tên. Yani çûn Di astê bilind de ne ew kesên tên û diçin? Belê, belê, belê. Kewata birêz Ebdurrehîm îro 24 mehê ye. 102 sal bi ser rêkeftina Lozan derbas dibe. Ew rêkeftina ku Tirkiye di çerçeveyê rêkeftinê berdewam înkara Kurdan û hebûna Kurdan û pirsa Kurdan kiriye. Niha di sedsala duyem de behsê çareseriya vê pirsê tê kirin, niha ez tu li ser xeber dideyn. Kewata gel û Tirkiye vê carê fiilen weke tu dibînî cidî ye ku vê pirsgirêkê çareser bike di bingeha xwe de, di koka xwe de? Serok Komar Erdogan di 12 meha hefta de li Qizilcehamam mesajek da. Ew sînorê wê mesajê xuya bû, got li Rojhilata Navîn îtîfaqa Tirk û Kurd û Ereba em ê ava bikin. Û dîsa li ser bajara anî ziman ku sînorê me ji Şamê heta Silêmaniyê ye, ji Silêmaniyê heta Bosna Hersekûm û tevlî Qudsê ye yanî sînor anîn meydanê. Erdogan ji vê re Heta dibe bes li ser a xwe ye, li ser a xwe qerarlî ye, yanî ji gotina xwe venagerê. Û ew îtîfaqa ku bê avakirin berî bi salekê, bi sal û nîvekê min anî ziman di di televîzyona we jî di bernamakê de min anîbû ziman. Ev îtîfaqa ku bê avakirin li ser hukmekî adîl e. Zaten wexta edalet di nav van qewma de, di nav Kurd û Kurdistanê de û di nav Tirka de û di nav Ereba de edalet hakim nebe, zaten îtîfaqek mezin ava nabe. Yanî her kes li ser heq û hiqûqê xwe, hebûna xwe li ser lingan nehêlê, zaten edalet ava nabe. Ji ber wê yekê ve Serok Komar Erdogan jî û Bahçelî jî ji vêna re heta dibe bes saxlam disekinin yanî. Belê kewata formê vê çareseriyê biya te wê çawa be gelo? Wê pirsa Kurdan li Tirkiyeyê çawa bête çareserkirin? Wê zêdetir pirseke kiltûrî, çandî be yan wê nasnamewaneke neteweyekê cuda bê qebûlkirin, cografya wan dê bê qebûlkirin, dîroka wan dê bê qebûlkirin. Tu zanî jî pirsa Kurdan zêdetir doza Kurdan dozeke nasnameyê ye ya çandî ye ya cografî ye ne wisa ya zimanî ye. Ew forma behsê çareseriyê dike wê çawa be gelo? Wê bi navê xwe berê hemû tiştî wê bi navê xwe bên naskirin û li ser cografî jî sînorê cografî jî wê bê naskirin. Wê navê cografya Kurdistan Kurdistan bê û em ê bêjin Yekîtiya Cumhuriyetê Rojhilata Navîn wê navekî wilo bê avakirin. Yanî navê Cumhuriyetê jî dê biguhere? Tabii yani evana hemû ne tiştekî xerîb in. Yani berî bi sal û nîvekê min got wê pêvajoyek de dest pê bike wê Bahçelî dest pê bike însana hicûmî min dikir. Digot tu çawa tişkî wilo dibêjî. Ama ne xerîb bû. Yani niha îro kes vêna xerîb nabîne. Di wextekî nêzîk de wê yekîtiya cumhuriyeta bê avakirin. Di nav wan cumhuriyeta de wê Kurdistan jî cih bistîne. Yanî Kurdistana serbixwe di nav vê îtîfaqa Yekîtiya Cumhuriyeta de wê cih bistîne. Wata wê Yekîtiya Cumhuriyeta gel û wê kî serkêşiyayê bike, wê cografyayê çawa be? Te babet berfireh kir hinekî. Erê. Cografya daha xerîte ne li ber min e ku ez nav lêkim em bêjim heta ji vir heta virê. Bes binêrin tiştekî dê ez bêjim birayê ezîz. Erê. Dewletê Ewropa tam 100 salî bi hev re şer kirin. 100 salî. Û ji hev çend însan kuştin? Nêzîka 12 milyon însan ji hev kuştin. Ama îro Îtîfaqa Ewropa heye tune ye. Yanî ne tiştekî xerîb e, çima em nikarin bikin? Qewmik jê tornê Selaheddînê Kurdî ye, Selaheddînê Eyûbî ye, qewmik jê tornê Fatîh Sultan Mehmed e. Yanî çima her du îtîfaqek mezin nikaribin ava bikin? Yek jê bi navê Kurdistan, yek jê bi navê Anadolî ya jî Turkistan ya jî ne ferq nakit. Yanî îtîfaqek mezin li ser destûrek nû rê jêr vekiriye ku bê avakirin. Belê kewata guhartinên destûrî jê kerem behs kirin. Ji berî vê em ê behsê zîndanên siyasî bikin. Zîndanên siyasî gelek di zîndanên Tirkiyeyê de hene. Tu dizanî jî. Bi taybetî jî Demîrtaş heye, Fîgen Yuksekdag heye. Yanî serinc zêdetir ser van e. Heta vê dawiyê jî careke din Dadgeha Mafên Mirovan ya Ewropa daxwaza serbestberdana Demîrtaş kir. Careke din Tirkiye red kir. Bi van wê çarenivîsa an çawa be gelo di vî çarçovî de? Em bawer bike ez ji bo hepsiya heta dibê bes yanî ji bo zîndana însanê me yê zîndana de çi wezîfe dikeve alî min ez texsîr nakim ez mucadela wê dikim. Ji min a muhîm Selheddîn Demirtaş bi hezara ji girtiyê di zîndana ne çêtir e. Eynî ji min re. Yanî ez ji ber xelaskirina azadbûna çiqa kesê ku li zîndana hebe ez wê digerim. Hikûmet jî wê vêna safî bike. Yanî di wextekî nêzîk de wê qanûnê wan derkeve zaten. Di serê bernameyê de zaten me got yanî qanûnê wan hem komîsyon wê haziriya wê bike hem parlamento wê haziriya wê bike. Di wextekî nêzîk de kesê zîndana dinamîne. Belê kewata eger bi kurtî birêz Semawî eger em behsê Rojavayê Kurdistanê bikeyn hestiyariya Tirkiyê beramber vê yekê ye. Berdewam li wir jî daxwaza çekdanînê dike lê HSD red dike ku ew çekê xwe dane di şert û mercên niha de û niha Mezlûm Ebdê li Parîs e. Tu rewş çawa dibînî gelo teamula Tirkiyê digel Rojava? Ez li ser vê jî gotinê tenekê ez dixwazim bêjim. Kerem ke. Di wextekî nêzîk de Ehmed Şara û Mezlûm Ebdî wê li Enqera bicivin. Wê gotina da wê bêje. Gelek spas Abdurrahîm Semawî nivîskar û lêkoler û çavdêrê siyasî li Îzmîrê. Spas.